Dem baş temaşevanê hêja bernama Serhedê îro ji me berê xwe da gundê Qerequşê, navçe Qaqizmanê girêdayî bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bolin. Xatî merheba ji te re. Ser çava re bî, ser ser. Ez dikarim ba te rûnê mê. Rûnê ser çavê min re tî tu tu çi dikî, tu ji kî derê? Ê jiya van der dora me pêşiyê de ez hez dikim serî da tu Kerema xwe navê xwe me re bêje. Navê min Aliye Aslan. Qatiya Aliya. Gelo tu qîza kê yî navê kal bavê xwe jî? Navê bavê min Hecî Çerkez e. Navê diya min Fîlik e. Fatma ye. Em jê re Fîlik dibêjin Fatma ye. Ez vî gundî me. Bûka vî gundî me. Marxê mala min wefat kiriye. Pênc kurê me. Xwedê rehma xwe lê. Qîzê me hene. Qîzê min jî wefat kiriye. Yek sercarê wefat kir. Xwedê rehma xwe lê bike. Serê hûr lê mane. Îşte em geçim dikim da. Gelo tu çend salî xatî? Ez çend salî me, ez 67 salî me. Maşallah ji te re. Wê sûretê te sor dike. Da le da nizan. Gelo rûnê malê te xariye te? Erê wele rûnê malê ji xariye, çêleka doşim, min pez zaf dotiye, min zaf rûn hildaye, min zaf şixul kiriye. Wele niko jî dîsa hele hê jî dixebitim, hele hê çîleka didoşim, hele hê haşa tewle paga dikim. Gişkî. Gelo îro te çend çêlek dotin? Min îro yek û yek, îro yek. Erê erê yek tenê û me firot. Te şîra ça kir? Wele min şîr kire qatix, qatix meyandiye, dixime penîr, didime ziyara, dixime toraq, çîçan. Te ku ez vî gundî hatime rûyê dinê. Erê wele vî gundî hatime rûyê dinê. Mala bavê min vî gundî ye. Nêzî te û mala bavê. Mal bavê min nêzikî min û zû bar kirin. Çûne Parsiliyê. Gundê Parsiliyê re Qersê. Erê. Erê bavo. Gelo tu qet ku tê hişê te tu carna dibêjî xazila neçûna ma bavê min jî. Erê wele xazila neçûna diyam wira xerîbiyê qet teyax neda wefat kir. Erê wele diyam qet xerîbiyê teyax neda. Tenê bê kes û bê wêlis û işte. Zor zehmet e. Pênc kurê min gir cihê ne yek tenê cem min e yê piçûk tenê cem min e. Çar pênc bûkê min hene. Tornê min hene. Qîzê min hene. Ev şûna xaniyê te yê xezûrgelanê te û yê kê? Erê yê mala xezûrê min e. Hema tu ser kevrê kalo mayî ne? Erê wele ez hema ser kevrê xwe mame, ser kevrê xwe mame ke xaniyê xwe me, xaniyê me hene. Dixwazî odê jî bikişîne, dixwazî her tiştî jî. Lê xatî Zozana vî gundî jî hene? Erê lê ez zaf çûme Zozanê. Wele min deh panzdeh vêdrû rû hildida. Wele min zaf pez didot, min pez dibirî, min şixul dikir. Ez zaf dixebitîm, carên gi hûrikî hûn. Lê ew hiriya wan peza te ça dikirin gelo? Min hiriya wan peza sê çar sala kire balgî, mînder, şê emenî firotin. Emenî Te ça ew hirî dibirî pêşiyê, Paşê teşiyê ve dirist. Hem dişûşt, hem dirist, hem şeh dikir, hem jî kire emenî dirfot. Me emenî dane çawûr, dane zevî. Nika her kurekî min 30-40 milyarî êlif dirfoşe, gihê dirfoşe. Ez jî dirfoşim. Wele zaf û ez zaf xebitîm. Gelo îro anha Dezgayekî te yê Yemeniya hebe. Tu dikarî dar xistî dar xistî çêkira. Hew hişê te ne? Çêk erê erê. Wan nexşa dikarî gişkî lê dinêrî. Erê wele nexşê me dido ber xwe çêdikir lê dinêrî xwe re çêdikir. Wele min zaf çêkirin. Lê ew hiriya we çiva boyax dikir? Boyaxcî hebûn. Boyaxcî gunda digeriyan em bêjin Me tendûrê xwe da didan, didane ser, xwe re hindik hindik boyax dikirin, wê rojê bo demê de dihîştin, me satirê dibirin serê avê dişûştin, dan û zîha dikirin, çê dikirin. Hinek boyax bida destê me, me carken gazî boyaxciyê xwe dikir, ew boyaxa çê dikir. Boyaxê xwe nedirîtin. Erê, hele hê balgiyê min çehev hene, emenyê min hene. Wele. Ayşin dikarî ew balgê fêza ûdê çêkirî yekî bînî. Balgê xwe dike. Anha ez hez dikim ji wana jî nîşanî pêşber. Erê. Hema şevanê xwe. Wele çêkirine. Min xwarcê xalçayê çêkir. Xwarca min jî heye min got ez ê birfûşim qîmîş nekirî. Min xwarcê xalçayê çêkirin. Min têr çêdikirin. Min zaf ez zaf dixebitîm. Ez genc û ez 15 salî û mêrik got qe îmkan tune ez ê bixwazim. Xwe jî deh 15 sala min meztir bû. Wele min çêdikirin. Dirfûtabûna min xwe xwe ristine. Eva destê xwe te çêkirine ne wisa? Wele min destê xwe çêkiriye, xwe xwe jî çêkiriye, xwe xwe jî yew kiriye. Lê eva nexşa we ça dida ser? Me don dot eva yolê çepê da danîn, evano livê wan dijmirî çêdikirin. Di ewekî dij kêrê ve dibirî meqesê ve jê dikirin. Er, me desta ve diçikand yek liv yek liv. Diçikandin me ji meqesê ve jî ewan dibirî, tayê destê xwe dibirî. Yanî tu dibêjî gere merî çepê wê bizvirine ku ber ku merî bijmire. Er er çepê xwe dida ber xwe dijmirî çêdikir. Er gi ji ma re lê ji min çêdikirin er. Hatî wele destê te sax be han tiştekî ça baş e. Razî be erê wele wele min çêkirine. Wele hele hê îşlemê min hene hele hê İşleme jî te çêkirine. Hele hê bo min îşleme zaf çêkirine patik zaf çêkirine patik ne esa çêdikim tiştek nedîtîne. Anha jî tu çêdikî. Erê wele min anha jî çêdikim zaf jî çêkirine. Nîska du patikî çêkiriye cihêzê kurê xwe re hiştiye. Wele. Du sed zêde nîne xwe? Wele zêde ye de axir gencê me hene. Wele tedî. Bira binê qutiyê de ji bisekin. Erê wele ne jî min got her carê xwe keçikên du hevirin. Eva jî ya kîvra gunda ye. Min got ez kingê min re xwe re bin hev par kin. Carê xwe re ew kin. Na ana çima se dijî min got yê se. Xwedê emrekî qenc bide te. Wele xalqê alemê selametiyê bide. Ecel kingê he ew çaxî. Hatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Tu diya min bî, tu ser çavê min re bî, tu ser sera re bî, tu ser çava re bî. Em hatine gundê Qerequşê, me berê xwe kî yalî ziviran gi zevî ev simlê çi ne ceh e, genim e ev çi ye? Ceh, ceh. Dem dema ceh e. Belê. Lê genim pey ceh re dibe ne? Genim ya min tune de yanê zevkî ne bali. Navê te xêr? Ersen. Ersen ka ez eva serê te daynim. Sipas dikim. Boy min ku temaşevanê me ji me dinêrin mira vê simlê ser serê te nedim. Sıkıntı tune. Lê behsa vî karî ke te çiqas zehmet û zor e? Wele zor e yanê tiştek îşekî bê qolay tune. Belê. Quwetê va done. Belê. Ya me jî teknolojî işlemiş ne zêde. Erdê me ge engebelî ye. Tamamen insan gücüyle hallediyoruz. Yani nikare ew biçer döver ew maşînê ku nika derketine nikare. Döver biçer nakarne. Na. Lê ew carna min min gundekî dît ev palaska destê te heye ya binê sêp da ha raxistûn temam mi wir de girê dan kelê motorê ve girtin ha kaş kirin vala kirin. Ya me re gerek tune em xwe re yek sefer dînin dayîne patosa xwe re dikarin diçin. He ama hûn ser vira davêjine patosê. Belê. Ama ser vira dayîne patosa xwe re dikarin. Erdê nakin. Na peya nakin. Tiştekî baş e dibû esa dibe du şixula îşar dibe. Esa dibe du şixula em tek carê de xwe re lê dixin çin motora me xwe ye. Acelemiz yok yavaş yavaş. Acele we tune. Belê. Mala te ama naskirina te ez pir kêfxweş. Spas dikim. Ser çava ser sere. Kekê merhaba ji te re, navê te xêr? Navê min Aslan e. Kekê Aslan. Îro em hatine nav gundê wê, gundê Qerequşê. Kurmancî ji navê Qerequşê ne? Kurmancî ji Qerequşê, Tirkî ji Qerequşê. Gelo ev gundekî çan e? Cînartî vî gundî de heye? Wele cînartî zaf rind e vî gundî de. Erê vî cînartiya vî gundî zaf rind e. Em zaf ew razî ne. Yanî sixintî me tune şukir. Hema gund hemû eşîrek e gelo? Erê hemû eşîrek e. Motî ne wî? Nam Çekemîn e. Çekemîn e. Çekemîn e. Motî Motî Ev gundê jorê Motî ne. Çengilî ye. Eva Axbêran bêjî, Qereqere bêjî, gundê vana gundê Çekemî ye ge. Lê gelo ev gundê kal bavê te? Erê gundê kal bavê min. Kal bavê te te re gotiye gelo çend sal ev gunda çêkirine? Wele yanî erê gotine de yanî 100 salî derbastir dibe eva gunda vira. Zaf zû de heye ev gundê me. Ez hez dikim hinek tu ji behsa xwe bikî gelo çend zarokê te ne çi çend salî? Ez 45 salî me, sê zarokê me hene. Wele işte heyancîtiyê dikin, çîçilixê dikin, diçin qurbetiyê dixewitin. Bihara tên vira çîçilixê heyancîtiyê dikin, payîza içê xwe re dixewitin qurbetiyê. İşê me se derbas dikin çak. Lê ez dinêrim gundikî kîjan serê xwe dizvirim hinek patosê lê dixin hinek sap peya dikin tu xwe re kêfa xwe digerî. Gelo çima? Me hinekî du ro pêşiya wan xelas kir wê ye. Qedandiye şoxlê. Qedandiye lû me ser kir. Lema tu xwe re kêfa xwe ve dimeşî. Lê ew îşa sane lo her kes xwe re îşê xwe dike. Hinek qedo hinek digerin hinek dixewitin. Sira wan digeriyan ez dixewitî. An nika jî ez digerim ew dixewitin. Ew îşa Peki baş e. Ew îşa sane. Mala te ama naskirina te ez pir kêfxweş. Ez teşekkür we dikim ser çawa re hatine teşekkür. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Süreyya. Xwişka Süreyya. Em nika tine pa te em hez dikin tu me re baxifî xeber dî behsa xwe bikî. Ser Wele em vî gundê yaşamıştın. Qîza vî gundê me biko vî gundê me jî. Wele isane. Em bêjin ez cewaba bidim. Kerema xwe nek were cem me. Li vî gundê de tu çend salî gelo bi sepîş? Ez 24 salî me. 24 salî. Pa tu elê civanê ha. Hala çiçik e. Gelo vî gundî de yê ku emrê te, hevalê te, hogirê te hene? Erê hene, gele hene. Wele zaf in. Lê dema şixul e, dema pêz e, dema çiçêl e, dema zeviya e anha gelo wextê te he tu xwe re êvarê hevalê xwe bûnî wan re çayekî qawekî? Na heval zehmet ancak payîz ev bûne. Wele. Payîzê tevî zivistanê. Ancak ancak bûn wek tên mer newne. Gelo jinê vî gundî ji gel çi ne zeviyê? Na na jinê vî gundî neşin zeviyê wele. Jinê vî gundî Tenê mêr diçin. Erê mêr diçin da nota berî nîne da konteyn derketine derketine. Wele. Pek ew nakin da. Pek zêde naçin. Zê meriv jî naçin da. Nem sê hetan diçin. Nota berî nîne. Lê vê malbatê de hûn çend kes dijîn? Em ez di ziyarê xwe mêrê min jî nika Gurcistanê ye dixewite. Çiye derva? Patos matos xwe lê xistî çû. Er. Şoxlê te, emelê te, bezê te, çêlekê te hene? Pez darê min tune. Na pez darê min tune. Ev jinê te diçe derve dixewite, dişoxile. Yani ev salek e işte pez darê min tune. Heta nika min xwî dikir. Lê ev zarok ya te ya dinê çend salî ye? Ya dinê jî pênc salî ye, ev jî şeş salî ye. Ha ama salek navberan de ye. Erê. Lê ew orxana pişt me gelo kê dûriye? Ew me dûrîtine. Tu vî karî jî zanî? Erê daxura mecbûr hîm diwe. Ha, lê çi tê bê şil ha? Erê min şûşt. Me şûşt. Dema venekir şûşt. Na min venekir şûşt. Carî na asa dikî? Er, carna asa dikim, carna Carna jî Er, er. Bendê lê kaş dikî? Er. Riyayê derdixî, deşoyê, şeltêwê dişoyê. Zaten me derxistî em ê bişûnê. Ewa piçûk diye min e şûşt normalde em dişûnê. Ewa orxana zarok e. Er ya zarok e. Xwe normal qulamiş dikin diye. Ama şûş min raxist. Min got wezî de nemîne. Lê naskirina te pir ez kêfxweş bûm xwişka Delal. Spas mala te ava. Desten sağ olasın. Ez. Ez diçime kîjan gundê ez xwe re karxezala dihonim. Avê gundê, gundê Qerequşê min xwe re du karxezal dîtim. Ez hez dikim van vana jî nas bikim. Gelo navê van çi ye? Navê min Asya ye. Asya. Çanî baş î? Ez rind im. Navê te çi ye? Aysun. Çi? Aysun. Car dibêjî? Aysun. Aysun. Kê çi? Asya ev çi tê? Aysun. Ev çi tê? Tê Aysun. Tamam çi tê? Xwişka te? Na, keçika bîbiya min e. Ha, qîza meta te. Hmm. Gelo hûn herdik dikarin me re kulamekî bêjin? Ez wele nikarim bêjim. Tu nizanî kulama? Ez zanim de cene bica dikim. Aysun tu ji me re kulamekî bêj? Tu nizanî keçê? Qet hêkla mêkla jî nizanî? He? Hêkla mêkla çalim çêkla histiyê ke û mamo koro rinqi jêlî çav ki zêrî. Wê jî nizanî? Mijaroka jî nizanî? Ha, tamam. De ez diçim xatirê we. Xatirê te. Hele temaşevanê me re ji destê xwe ji bakin. Destê xwe bakin. Ha, werin. Xalo merhaba ji te re navê te xêr. Merhaba navê min Tasîn e. Xalê Tasîn. Ana ez hatime ba te, kêleka te rûniştime min re hinekî behsa vî gundî, gundê Qerequşê bike. Ev gundekî çan e? Wele eva gundekî zaf xweş e. Cînartiya me zaf baş e. Elhemdullah yanî begim cînartiya me qet Tirkiyê de tune we. Û feqet feqîr e, gundekî bê av e. Herge rehmeta Xwedê hewe, her tiştê me bol e. Rehmet tune we, em hinekî zehmet bûne. Erê. Lê xalo min tiştek dîsa merak kir. Ez hatime hat şûna mala te cîkî wisa xweş, manzareke pir baş, dîmenekî pir coş e. Gelo ev xaniya kal bavê te çi hatine ser vî kendalê xanî çêkirine? Min xwe xwe çêkiriye, kal bava çênekiriye. Wele min vira pera ve kirî, ayda min xwe re çêkir. Erê, te paşê çêkir. Erê, kal bavê xaniyê kal bava jêrê nin. Nav gund in. Erê. An bûne xerab e. An me hat xwe re vira çêkir, an neno. Du diyarê min yek cihê wî ye çûye Dûzê û yek vira tem me ye. Ew gundê Dûzê jî. Ew gundê Dûzê jî yê me ye. Ewa gundê aha malê hat Dûzê newala baxçeyan hene ya, ew yê gundê me ye. Erê asa darin xwe re çûne standine gi pera bû. Erê yê. Darê êmî şiwir hene? Tabî tabî da wera yê ra qazmanê û. Ewa dera temamê wana gi pera ve kirîne. Erê. Wira bawer kim av jî heye lema darê. Tabî tabî lê av jî heye. Av nika wera tam qasî ava ered wera tê boyna wan baxa nika ew ava gi birîne. Wera av, baxçe, her tiştê wê dort dort ye. Tu xwe çend sal î xalo? Ez xwe 70 salî me. Ê maşallah ji te re. Tu ciwan tê nîşan. Te emrê te nayê nîşan ha. Ê wele emr fermana Xwedê. Gelo sedema wê çi ye? Te rûnê helandî zevxariyê te çi kiriye? Wele me çi bêjî dixwin me nika vê anê firot ke heywanê xwe. Erê em xwe re îstihetê de ne. Erê. Ê zevî mevî? Zevî hene. Em davêjin xwe re dikutin îde patos matos dixin. Erê. Motorê xwe çê dikin an kirê dikin? Na motorê jî ji kuriya me xwe ye. Tu xwe avî emrê xwe de dikarî wê motorê ve reşberiyê bikî? Ez dikarim feqet min zemandar nekiriye nika nikarim ziyar dikin. Dibêje min wextê civaniyê de ji xwe re kêfa xwe niyêriye. Na wele kêfa xwe na. Wî çaxî firgûna min gamêşê min hebûn. Ez pê dixewitîm. Ya wexta zarok rawûn vê axê. Teknolojî çêbû. Ha. Me xwe re motor kirîn, motor ziyar dajûn. Ez najûm, ez şofêriya min tune. Ez ram vir re bikim bêjim. Ji ku ziyarê min hene. Motor ya min xwe ye. Xwe re pê dixebitin, îşê xwe dikin. Em îşê kesî nakin, em îşê xwe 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 pê dikin. Xalo naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Xweşiya tu ji ser çava re tê, Xwedê ji we razî we hûn ser çava ratine. Spas, mala te ava. O qewet be. Şanî baş î? Xwedê ji te razî be, sağ olasın. Navê te xêr? Navê min İsmet e. Xalê İsmet. Hinekî min re behsa vî karê bike, gelo tu çi dikî? Em ê vira temîz kin suyê patosa me lê ka em ê kayê têxine merek. Patosê ema ad vê derê dê lêxî? Em ê vira lêxin, erê. Çi patos hat? Gezerê kayê bîne vira vala ke. Erê. Dê vê pencerê de valê Em ê pencerê re bavêjine hundir. Erê. Vira ciyê kayê ye? Yêra kayê erê. Tewla te ji piş e? Tewla min vol da erê. Mal ku ye? Mal yaylê ye. Wele. Ja tê ça zozanê royê royê bê vira? Royê em nanê vira disekinin heta îş karê me xelas din paşê em çin. Er. Er. Hinekî min re besa vî gundî bike, besa xwe bike. Wele em reşberiyê dikin. Em vê derê aylece dixebitin. Em çine yayla. Anka wexta bîçinê ye em giş şixul dikin seba debara zivistanê. Er. Lê îsal tu bêjî ka te zêde han kêm e. Wele ya me tune me hinek me kirî têra me nake. We kî derê Amedê Diyarbekirê kirî? Na wele me vira kirî me cînara kirî cem cînara heyî. Îsal e. Ew ê Amedê hemasa destê xwe hev dixin dibêjin Serhedê ka tune me isa ka daye ser hevdu top kiriye em ê gişkî birfoşine Serhedê. Na wele ka me vira têrê me zaf e. Wele yê me îsal wira zaf e. Tu Amediya re dibêjî qe hîviya wê me ne ser. Na wele qe îsal hîviya me. Ka me zêde. Ka me îsal zêde ye. Ne hewce ka. Na wele xwedî tevî şiyan be salê danîn em rê dibirin îsal ya me temam. Îsal ya me temam. Îsal qe ne xem e bêje. Na wele xwedî dûrî afata ke îsal rind. Xwedî dilê rehet bide. Îsal san. De em her malê çayekî nanek bixwin. Spas mala te ava. Me çay vexar, nan jî xwar. Ev gundekî pir baş bû, em bûne mêvan. Ser çavan re bîn. Ser. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Te re qewet be, xatirê te. Ser çavan Xwedê îşê we lê bîne, Xwedê qolayî bide. Şixulê te ku zêde em dikarîn alîkariya te jî bikin. Xwedê ji we razî be. Sağ olasın. Mala te ava. Sağ olun. Ser çavan, ser sera. Xatî merheba ji te re, navê te xêr? Navê min Fatma ye. Xatiye Fatme. Em hinekî nav gund geriyan lê îro pir germ e. Zaf germ e. Erê wele germ e. Em hatin bê ber derê wesa hênike kêfa min xwe pir pê re hat. Em hez dikin hinekî de nas kin, hinekî me re derê Tirkiyê xwe veke, gelo vê emrî vê jiyanê de te çi dît, çi nedît? Ê wele me çi dît yanî me rind jî dît ne rind jî dît. Ema vê axiriyê me lop ne rind dîtiye. Ê her tişt biha ye. Ez behs kim. Ê her tişt biha ye, her tişt naye ew kinê daha genca jî em ê bizewicînin taqetê me jî tune. Çend çend cîvan hene ku tu bizewicînî? Sê hew hele ne. Çend zarokê te hene? Neh hew. Neh zarok, şeş hew zewicîne mane sisê. Mane sisê. Erê. Ew ku zewicîne çûne ku. Hew ji gere zewicane, sê hew ji gere mane. Kêf kêfa te ya. Xwedê yardım ke amî. Xalê xwe jî ez hinekî hez dikim xalê xwe jî nas dikim. Xalo navê te xêr? Navê min Fazîl e dayê. Xalê Fazîl. Ez hez dikim hinek tu jî behsa gundê Qereqûşê ke gundê Qereqûşê gelek gundekî çawa ne? Dayê gundê Qereqûşê cînar olarak, komşu olarak zaf rind e. Wekî dinê gelirê me ki gunda Qaynaxê de sede reşberiya me em cihê gênim direşînin. Yanî gelir qaynaxa me ew e yek jî heyan cîtiyê dikin, malê me jî yaylên in. Yanî em genelê wê ya ya havîna yaylî dimînin. Sowê du semê em ne yaylî. Yanî yaylî de oda heyanê me de êpey gelirê me wir de çêdiwe. Henin wekî dinî. Gundê me, cîranatiya gundê me, ortama gundê me jî zaf xweş e. Yanî zaf hev re baş in ev cînarê me. Lê xalo, hinekî ez gundê der dora re em derbas bûn, gelek gunda de pir darê êmîş hene. Gundê de em dîna xwedayê pir dar tune. Gelo we xwe re nekiriye xwî xiset, çima se? Xwî xiset evî gundî qew yeko xwe re hilnedo doneniye. Xwî xisetê wê tune. Yalnız mezra me jêrîn de dar ağacê geleko hene. Yê hemen hemen diyebilirim ki nîvê pir hene. Ê wê şiva qisl kesime gundê me jî motorê me hinekî zayîf in. Avê me qaynaxê avê me hene yanî nikarin bîne gundemê. Ewna hinekî tembel in. Hîmî xar mar bûne ewna nikarin tiştê xwe bikin. Yanî ke van îşanan bikin vêrima vira zaf heye. Xalo, Gelo te û Xatiyê ez bi hez dikim Xatiyê bipirsim hev di çand nas kirin û ça zewicîn? Ê wele me qe erê em yanî merivê hev tênê mal xalanê diya min in. Yanî me ev qe nas nedikir hat ez dîtim me esa. Lê Xatiyê Tu ya vî gundî nînî, ne wisa? Ne, ne ya wê gundê me. Kî gundî? Ez gundê Axêrî ne û fêza me ye. Mala bavê min vî gundî jorî ne. Erê, erê û. Neyse xwestin çêbû, îşte zewac çêbû, gelo roja daweta we xwe ez wê ji hez dikim xalo bipirsim. Xalo roja daweta te tê hişê te gelo dawet ça çêbû, we xizan gava bûk anî, siyarî anî, çi anî? Me wî çaxî bûk siyarî anî, nika notanî nika Erebe wesey tune bû. A yalnız digin def û dawat û yanê ke dawatê ke wî çaxî wê dönemê ortamê zaf rind bûn, zaf xweş bûn. Def dawat sê roj sê şeva digeriyan. No tenê yê nika ama saetekê dudo veya şevekê nîm bû. Daweta te xwe çend roja berdewam kir gelo? Dengbêj hebûn? Dengbêj jî hebûn, dev zurne jî hebûn, hez jî hebû. Êvara cemaet yaştiyên ota ki me ki wî çayê wê dinemê ki sûrekê dengbêja dînemîş dikirin, gencê dinê jî xwe re ayrî dileyştin. Ode salûnek boşa mîş dikirin, ewna jî ayrî xwe re dileyştin. Yanî datê wî çaxê însanê wî çaxê zaf xweş bû. No teyê nika nîne dayik. Pêkhatî, Ew nika Serhedê hinekî meşhûr e ku bûkê siyar dikin jor da ser xênî êmîş kafê ta davêjin. Ya te ji sabû xalo êmîş jor da avît. Lê sêv avît. Sêv jî. Va lê ew sêva ha perçe kir û an Hema topî ya. Wele perçe bû. Xalo qêmîşî te nekiriye. Gotiye bira serê serê xatiyê neyêşe destê xwe de perçe kiriye. Baş bûye. Yanê ki başbûn a yan e. Başbûnê ki wî çaxî wî zemanî însanê wî çaxî pir anorlî bû. Yanî pir anorlî bû însanê ya. Nota însanê nika ke baş boş nîbû. Yanî her yûn yûntemê xwe ke qarşî mezin re davranma wana hebû. Tu rast dibêjî berê henî ez gunda carna digerim dibêjin gundê me de digotin serê qîza filan kesê dêşe gundî tomarî du kîlo sêv êmîş disten diçû. Îro merê dibê nexweşîke pir giran jî çêbîye kes naçe kesî dibêjin min re gelo wisa ne? Ewa doriye. Ewa doriye. Zemanê ke gençtiya me de însanekî nexweş biya temamê cînarê me Diçûn, em bêjin jê re ku tişta distandin mê başî bû, diçûn kelekê rûdiniştin, sohbet dikirin, muhabbet dikirin, moral didanî. Ê însanê nika tişkî sa tune anca însanê nika meriv çawa dimire dinê re te paşê din cenazeyê meriya debe de qulax defin dikin. Yanî însanetiya ku nika berî nemaye. Însanan nika zaf zor bîye, per zor bîye. Meriv qet carekê çêzim yoliya wê ya nikare bûne. Xatiya min e nazik. Wele naskirina te û her du ka jî pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê. Ser çavor, ser çavor, ser sero. Meriv çayekî bixwin, nanekî bixwin wele. Spas. Mala te ava, me çayê vexwar, avdew vexwar, nanê xwe jî xwar. Ser çavor hatine dayîn. Spas mala. Spas. Xalê Turan. Min dûr va dît min got gelo ev bîr e xalo bîrê de avê derdixe ez hatime nêzik min yêr kaniye. Kaniye. Kaniye va bîr nîne. Xalê Turan. Ez hez dikim hinekî tu behsa gundê Qereqûşê bikî gelo gundê Qereqûşê gundekî çi ne? Qerebûşê xas e. Merivê xas bin Gund jî xas e. Gund jî xweş e. Yaylê me hewne em çûne yayla digeriyan. Ez nika mala xwe çûye eskî şeherî. Ez tên vira xwe re mehek du meha digerim eva xaniyê min in. Bîna min Te kevn in? Erê xaniyê min e kevn in. Kêf kêfa te ye xalo. Ez jorê îş dikim. Atolye me he. Yani çor çocuğê min yêrê an rind in. Çok şükür. Ê ez bîra memleket dikim. Artık özlema memleket başka. Em têne vê derê Car kerin du meha sê meha diçin. Halo wele tu ça tiştekî baş dikî kêfa min pir te re hat. Hema tu têyî vira tu salê ku carê du meha têyî tu xwe re emrê xwe pêş sala didizî ez bawer im. Wele vira xweş e. Yiyeceka vira başq e. Anê her şey e organîk e notanî ewê nîne jorê nîne. Goştê jor em nikarin bixwin. Yiyecek we penêr we em tişkî wir nikarin bixwin. Em tên vira vira her tiştê xwe didin çine wira. Xwe re distînî, cînarê te ji carna dine te. Qatira xwe, yeceka xwe, qawirma xwe, balê xwe, kaşarê xwe hildin diçin. Te ê ku xaniyê xwe wî kevn qet dest nedayî, xirab nekirî. Ev xaniyê min e en az sedsale ne. Wisa sekinî ez xwe re tim têya disenim, careke din diçim. Du meh sê meh xwe re eğlence dikim diçim. Tu kî va tênê gelo ku Ez xanima xwe, pîreka min ji vir e. Pîreka min çû nimîş ker ha. Fatî vir ya me yê pê re xeber. Erê tornê min ji vira ne tênê vira gundekî yaxin ew jî têne vira. Hema te çi rind dikî xalo. Wele tu tiştekî baş dikî. Zaf rind e. Eva başî min e. Ha darê te ên bîşê hene. Erê. Ew abrî goz zer dere digirtin îsal ew ê lê xistiye negirtine. Zîpikê îsal lê xistiye. Zîpikê lê xistî. Erê. Erê xalo, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Teşekkura we jî dikim. Hûn ser çava re bên. Xêr hatin, seva hatin. Belê temaşevanê hêja bernama Serhedê îro jî gundê Qerequşê navça Qazmanê girêdayê bajarê Qersê vir de qediya. Heta pêşbirîke dinê. Bimînin xeyr û xweşiyê de.